سلام روز باش هوا نوچه هنه مجبور آماده کنه خواستم پیشکش بکنم یک وان جنوچیان اوه کو سلحدین دمیرتاش فیگن yüksek da ve de demin peşmede dışarıda ve pevazide varım berdan veya nuçe ki başı Pervin Buldan eş gerekir de dahyaniye ki çapı menyede kan benerin vakide çehene vanno vakidin şpa me duhji eş gerekir bu Abdullah Öcalan ve de komisyona beçek bun siyasi bun de cibigre وکی کوردیناتور خویای دولت دیر که داخوازن تفگیر قبول کردیه یعنی پیواجو چواکواتی پلان کردن و پیش کبه اگر هنج مرا بیشن دنگ باش به کالیتا دنگ و هرتش تمام به ام همه بدومینن هوانو ev نوچیا درباره Öcalan و Berdana Selahattin Demirtaş'ta Pervin Buldan'a eş gerekir. Pervin Buldan god Brez Abdullah Öcalan ve de desteğe beçek bunu siyasi bunu edeceği bigre. Endama şandiye İmraliye Dem Parti u parlamenter avani Pervin Buldan le Taksim İstanbul'e le otel ekil gelunları medyaya civiya. Pervin Buldan'ı da civine de ser pevajuya çareseriye, le ser yasaya çarçove, le ser dahuyanin Abdullah Öcalan rezeki agahi dane. Buldan'ı diğer kır ku pişti civine yekemin ya desteğe bilent ve pevajuya avakırna desteğin jerinci desbe bikin. یک جوان دستین جیرین اوه دسته بچکبون و سیاسی بونیه برای عبدالله öcalanجی و دوی دسته ده جیهی بگیره و که کوردیناتورش برکو öcalan و وگران بخواه ارگانیزه بکه دی بیراوه یک جدا خوازین سرکه تفگره سردوی مراد Karayılan چی بو öcalan بخواه ارگانیزه بکه وگران ارگانیزه بکه بچکبونی ارگانیزه بکه تبلیبونا نواج یانا سیاسی یا ترکی ارگانیزه بکه خویای دولتی قبول کردیه Pervin Buldan'ı her vaha destnişan kır ku pevîstiya pêvajoyê bi desteyeke jinan jî heye. Wan ev daxwaz hem dehevdîtinê li gel rayedarên dewleta Tirkiyeyê hem jî dehevdîtina bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan de aniye ziman. Dibe em tenê sibêhê pê hesiyan. Yani em hayeme ji naveroka wê yasayê tune û heta saeta dawî jî. Pervin Buldan çi dibêje ji destpêkê ve me xwest em yasayê bibînin. و ببن جبريز عبد الله Öcalan'a لأبيك بيك نهات. دهبتنا ما يداوي على جال بريز عبد الله Öcalan ده من نرين خاين لسر prensibin yasayı parvektirne ne لسر رشنوی ساوي. Yani جبركو هاي هم جناورو كرشنوی سيتو ne bu metene nerinin خواهش gerekirne. Lebeli hevalin me tene rojeki beriyeku yasa derkeve ligel hukuknasin AK Parti ile evciviyane me tene sibeha ve rojaku yasa derket ancak karı raşnevi sebebine. Yani derenj merhate gotin. Hat fem kirin? Denk başı, denk deve. Tamam. Naha hevanno. Pervin Buldan çıt beje. Öcalan yani nerinin Öcalan yendi derbare yasayda çine basa on jikir. Evji geleki mühimin. Dibêje dehevdîtina dawiyê de li ser yasayê Abdullah Öcalan got ez pir li ser têgehan nasekirim. Yani ji bo min pir qîmeta têgehan tune gotina terorîstê de heye tune yan jî dewleta Tirkiye me çewa pê nasetke ya mühim ne ev nekevin nava detayan ji bo me ya giring derketina vê yasayê bixwe. Ev yasayekî kilît e yasayekî kok e her wiha yasayekî qalık e jî ev yasa di meseleya Kurdan de qalıkekî giring e elbet eme de qonaxên pêşmede vê yekê nîqaş bikin ka em ê vê yasaya kok çawa karin bi pêş bixin. A mühim ew e. Lê min ji bo gihîştina vê qonaxê hewlekê pir mezin daye. Ez xebitîme ji bo ku dewleta tir bigînim vê astê ku karibe qanûnekî derbixe ez bi kişikekî yani bi satranç behsa santraçê dike ez li ser tabeleya santracê bi tena serê xwe me. Ez tenê dilîzim. Ev gotin bi temamî Abdullah Öcalan'a elbet divê kişikayê kesî de demên ku wî zehmetî kişandin jî hebûn lê wî her tim erênî pozitif li mijarê nêrê. Wî hewlda rewşekê biafirîne ku tê de tekoşîna çekdarî bi dawî bibe, tekoşîna siyasî di çarçova Tirkiye û rojhilata navîn de dest pê bike. Tabii mesele ne tenê Bakurê Kurdistanê Tirkiye, Rojavayê Kurdistanê jî, Başûrê Kurdistanê jî di nav de ye. Ya giring ew e ku em êdî wekî Kurd dev ji şerê çekdarî berdin şer yan jî tekoşîna siyasî bidomîne. Pervin Buldanê destnîşan kir ku dema ku ev serdem yani ev pêvajoya 2013-2015 tê berhevkirin
ev serdema nû zêdetir cî hêviye ye. Yani niha pêvajoyên di nav de ne zêdetir hêviye dideme ku da rastiyê de pêk were. Di wê serdema borî de atmosferekê wiha nebû ku hemû aliyên siyasî erênî li meselê dinêrin. Yani hin alî hebû pir li dij derdiketin. Ji xwe AKP jî hûzanin Tayyip Erdoğan bixwe jî li dij derdiket. Wekî mînak daxuyanî helwesta serokê MHP Birêz Baxçelî belkî jî bû sedema bi dawîbûna wê pêvajoyê. Yani behsa pêvajoya 2013-2015 dike Dewlet Baxçelî erênî tev nedigeriya li dij pêvajoyê derdiket. Lê niha tam berûvajiye di vê serdemê de divê em hewl û hevkariya Birêz Dewlet Baxçelî taxdîr bikin, kedewî bibînin di vê mijarê de. Dibêje Pervîn Buldan. Wekî din eşkere kir ku di 24 Tebaxê de yani piştî 4 rojên din desteyekê bilind wê were avakirin. Yani ev deste ku yan jî desteyekî belkî hatiye avakirin haye me jî tune qet nebe ev deste wê yekemîn civîna xwe pêk bîne. Deste tê avakirin û ew ê civîna xwe jî pêk bîne. Ne mesele ye dî ava biye nebiye belkî jî ava bî haye me jî tune. Yekser piştî civîna yekemîn ya desteya bilind wê ji bo avakirina desteyên jêrîn pêvajoyekê dî dest pê bike. Yek ji van desteyên jêrîn desteya bêçekbûn û siyasîbûnê ye. Kî jê re koordinatörî dike? Birêz Abdullah Öcalan. Em were ser mesela Serhedîn Demirtaşê ye Valopaşê. Niha çima Abdullah Öcalan ji vê komîsyonê re rêberî dike? Çawa yani? Ji ber ku Birêz Abdullah Öcalan wê bixwe vegeran organîze bike. Li gel vê yekê dibe me di hemû hevdîtinê xwe de anî ziman Pervîn Buldan dibêje me anî ziman pêwîstî bi desteyeke jinan jî heye. Me ev daxwaz hem di hevdîtinên xwe de û hem li gel rayedarên dewletî hem jî li gel Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan aniye ziman. Yani komisyonekî temamî ayde jinan. Lê tê qebûlkirin meseleyekî dine. Buldanê ragihand ku wan daxwaza sepandina biryarên dadgeha destûra bingehîn dadgeha mafê mirovanî ya Ewropayê gihandiye Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan. Yani bahsa serbestiya Selhedîn Demirtaş dike. Dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryar daye ku Selhedîn Demirtaş bê suçe tenê ji ber reqebeta xwe ya bi Tayyip Erdoğan re îro di hepsê de ye acilen divê serbest were berdan bi fîgen yüksek daxêran bi hemû hevalên xwe yên siyasî re. Buldanê ragihand ku wan daxwaza sepandina biryarên dadgeha destûra bingehîn yani AYM ya Tirkiye ew qanûna yani mahkemeyê herî bilinda Tirkiyeyê wan jî biryar daye Selhedîn Demirtaş were berdan û her wiha biryara dadgeha mafê mirovanî Ewropayê ye. Ev biryarên di derheqê Selhedîn Demirtaş û hevalên wî de gihandina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip mîna ku haya Tayyip Erdoğan tune be. Buldanê da zanîn ku ew pêşbînî dikin yani di rojên pêşme de texmîn dikin ku kesên wekî Selhedîn Demirtaş fîgen yüksek dax li gorî pêşketina pêvajoyê tev serbest werin berdan. Yani vaya agahiya Pervîn Buldanê heye me jî tiştekî wisa bihîstî bû. Buldan li ser Kongreya Dem Partiyê jî daxuyaniyekî daye. Mesela agahiyên Balkêşte de Kongreya Dem Partiye ken geçê dibe 6 îlonê. Yani destpêka mehan nehan. Çend rojê din? 16 rojê din. Dibêje Kongreya me ya bingehîn ne ev e. Em texmîn dikin ku Kongreya bingehîn ku tê de guherîn û veguherînên mezin çêdibin, reformên mezin çêdibin di nava Dem Partî de heta dibe ku navê Dem Partî jî biguhere ev kongre ne 6 îlonê ye. Ew kongreyekî din e. Yani em texmîn dikin ku Kongreya bingehîn wê bêriya Newrozê pêk were ne niha. Ya 6 îlonê çi ye? Tenê ji ber mecburiyeta yasayî weke formalîte tê darxistin. Ji ber ku her partî mecbûr e di nava hin peryodan de kongreya xwe çê bike. Piştî wê dibe em çi dikin piştî kongreya xwe ya 6 îlonê em ê dest pê bikin amedekariyan bikin ji bo Kongreya bingehîn ku tê de hemî tişt serûbin dibin ku Öcalan wê seroketiya wî bike belkî jî bawekî fermî. Di vê amadekirinê de Birêz Abdullah Öcalan qala partiyekê nû dike guhertina rêzikname yani tüzük, guhertina bername, guhertina kadroyên pir cuda, wekîlên cuda ên ji partiyên din wê werin tevlî bibin. Wê bibe weke çatiyekî wê tevgereke nû, rêxistinbûneke nû derkeve holê ku piştî Kongreya 6 îlonê wê dest bi xebatan bike. Hevan no.
Naha beyanata Pervin Buldan'a ya da derbarê Selahaddin Demirtaş û Abdullah Öcalan de evin. Yani agahîdane. Edbêjim têda tiştên girîng hene. Naha bila ev jî li ser ekranê be weke mizgîniye, tişnabe, tiştê xweşin. Naha em warin ser meseleyekî din hevandan. Binêrin. Ev wêneyê ku li ser ekranê dibînin mağdura çeteyan. Sırf ji ber ku guliyê xwe hûnandibû, ji karê xwe hatibû avêtin. Tê bîra we anha bi temamî ji kar hatiye dûrxistin. Lê di daxuyaniya tejayê de hinekî problemekî ye, dixwazim bora parve bikim. Tevgera jinên azad li dijî ji karderxistina hemşîre îkra avcî daxuyanî da ye. Ev kesek ku hûn fotoğrafê wê dibînin îkra avcî ye. Dibêje tejayat bêje, divê ev biryara bêhuquqî û siyasî acîlen were paşxistin îkra avcî ji nû ve vegere ser karê xwe. Çeteyekî heteşî hebû bi navê Ramî Eldaş tê bîra we li bajarê Reqê dîmenê hovîtiya xwe ya keziya şervana YPJ kiribû, parve kiribû li ser torê medya dijîtal li dijî vê yekê bertekên pir tund çêbibûn. Li seranserê cîhanê kampanyaya hûnandina keziyan hatibû destpêkirin. Çi bibû li Koca Eliyê jî hemşîre îkra av jî tevlî kampanyayê bibû. Porê xwe hûnandibû. Piştî dîmenê hemşîre li ser medya dijîtal hate belavkirin, jalî faşîstan ve hedef hate nîşandan. Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiye jî di derbarê hemşîre de lêpirsîn da bû destpêkirin. Piştî lêpirsînê çi bibû, Wezareta Tenduristiyê ya Tirkiye îkra avcî ji kar avêtibû. Ji kar avêtina îkra avcî ya ji aliyê Wezareta Tenduristiyê ve çi bû rastî reaksiyonan hat. Binêrin, rezaletekî pir mezin e. Tam di vê pêvajîrê jinekê em nizanin Kurd ê Tirkiye jî qet nemînîme. Sirf ji ber ku destek daye jinên berxweder ê Rojavayê Kurdistanê, destek daye Kurdan li hember şerê bi çeteyan re ji kar hatiye dûrxistin. Vê derê de hevkariya dewleta Tirkiye bi çeteyan re pir vêkiriye. Xuyaya dewleta Tirkiye bi wan re êrişê Kurdan kirin. Di vê derê de tiştek ku ez wekî xetakê masî dibînim di daxuyaniya tejayê de behsa Kurdan nake, behsa jinan dike. Mîna ku çete û dewleta Tirkiye tenê li dijî jinan şerdabin îlan kirin. Mesela daxuyaniya tejayê wiha ye, her girêka me ku li dijî êrişên li ser bedene jinan, nasname û îradeya jinan pêş dixin, sembola tekoşîna azadî û hevkariya jinan e. Li Rojava hem ji bo piştgiriya jinên berxweder ên ku ji aliyê çeteyên dijminên jinan ve porê wan hatiye jêkirin, hem jî ji bo hevkariya wan hemşîre îkra avcî beşdarê çalakiya hûnandina por bibû. Binêre çi dibêje? Ji aliyê çeteyên dijminên jinan. Halbuki ew çete ne tenê dijminê jinan, ew çete dijminê milletê Kurd bû. Baş e? Tevî biryara dadgehê ya berdana wê jî ji karê xwe hat avêtin. Pêşî kiribû min çavan avêtin û hepsê lê hat berdan, lê ji kar hate avêtin bi Wezareta Jaliyê Wezareta Tenduristiyê be. Ev biryarên dadgehê jî tune dike. Divê were zanîn ku hûn nikarin bi polîtîkayên zext nerazîbûna wan hevkariya wan ku sînorên zextê derbas dike bêdeng bikin. Her girêka ku îkra avcî pora xwe hûnandiye, xeta azadiyê li dijî hişmendiya mêrperest e. Bi cezakirina berxwedan û hevkariya jinan ne aştiyek ne jî civakeke demokratîk dikare were avekirin. Di pêvajûyekê wisa de ku hêviya civakê ji bo aştî û civaka demokratîk şîn dibe, em diyar dikin ku ji kar avêtina îkra avcı ne li gorî ruhê pêvajûyê ye. Divê ev biryara bêhuquqî û siyasî acîlen were paşxistin, îkra avcî ji nû vegere ser karê xwe. Daxuyaniya tejayê de tiştek ku min aciz diye, hakikaten ez gelek aciz bûm. Min dixwest ku bibêje helwestekê li dijî Kurdan e, îkra avcî sirf ji bo piştgirî bide Kurdan porê xwe hûnandiye. Mesele dawa Kurdan e. Mesele eger tenê dijberiya jinan biya, ma li rojata navîn tenê jinê Kurd hene. Bi milyona jin hene li rojata navîn, li Tirkiye tijî jin e. Jinên Tirk jî li dijî Kurdan derketin. Mesele ne jinekî? Mesele dawekî netewî heye. Hevanna. Ji bîr nekin vê êvarê ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin dara wê were. Baş e. Ez xatir ji we dixwazim anha li cê karem hinekî qelebalixî heye.
Ez binerim vakidin nuçiyek acil hebe. Ez jwara bejim. Tişmişteki acil hebe. Ez evari jwara peşkeş bikim. Başa. Tabii şerri lehmer İran'ı anha de nava proje de dome. Erişa İsrail'e yalı ser baregehin Türkiye'ye yalı Suriye. Başı. Ez hatır jüvet xwazım evari saat 8 nivada şekerime xora yani 20 niv gori saat Avrupa'ya. Hatırı ve silav reis dem baş.